Li ser jenosîda êzidiyan 10 sal borî lê hêjî birînên êzidiya nehatine pêçandin. Di sê tebaxa 2014 da Daişê êriş bir li ser Şengalê û zêdeyî 5000 êzidî kuştin. Bêtirî 6000 êzidî jî bi xwe re birin. Her wiha bi hezaran jin û zarokên êzidî hatin revandin û hinda kirin. Li bazaran wek kole hatin firotin. Eyüp Burç, yek ji rêberên civaka êzidî li Tirkiye di salvegera dehan ya komkujiya Şingalê da dibêje ku ev jenosîd hîn jî didome. 2014 vir ve piştî fermana Şengalê û 10 sal derbas bû. Mirov kare bibêje diwarê siyasî û însanî de tiştek naxwert. 10 sale êş û elem û kul û dert berdewam e. Ji ber wê jî karim bibêjim ku jenosayda ku li Şengalê li êzidiya hat qewmandin berdewam e. Di dema êrişan da bi hezaran êzidî bûn koçber, pirê wan niha li kampa jiyana xwe didomînin. Burç radigîne ku eva 10 salin ku ew di germa havînê û sermaya zivistanê da pêrîşan dibin. Êzidî hê di kampa de dijîn, hê nikarin vegerin cîwarê xwe, ev mühîm e. û cîwarê wan jî dibin êrişên derdor, devletên derdorê de ne. Taybetî êrişê devleta Türk ya hewayî de ye. Ji xwe re li gorî behana ya ji li gorî em bêjin gerekçeyên wê ku divê li wira ez naxwazim qandîleke duyemîn were vekirin çê bibe êrişê wira dikin. Ew jî tesîrê dide ser vegerandin û jinûh ve înşakirina Şengalê. Burç pir girîng dibîne ku hin welatên Rojavayî êrişên li ser êzidiyan wek jenosîd pejirand. Lê ew radigîne ku ji bo çareserkirina pirsgirêka êzidiyan pêdiviye ku statûyeka nû wek rêveberiyeka xweser an jî kantonek were diyar kirin. Ev êdî nayê qebûlkirin ev statûya berî Daişê car dibicî bibe. Wekin bigot gerek statûyekî nû çê bibe yek. Ew jî heremeke otonom ji Şengal û Şêxanê müteşekkil belkî ji du kantona müteşekkil heremeke êzdîxanem ez wekî Kurdekî êzdî dixwazim. Rêveberê Spektrum Hewsê Azad Barış bal dikişîne ku bêtirî 200,000 êzidî li kampan dijîn û ger ev rewş çareser nebe êzidî wê nikaribin dibin travmaya jenosîdê de rizgar bibin. Êzidî hîn dibin texerî û tehlikê de dijîn. Lê belê ev 10 salê ser derbas bû gerek birîn bata dermankirin hûn bata paqişkirin û êzidî dîsal warê xwe vegeriyana karî bûn jiyaneke serbixwe jiyaneke êdî bin dûrî tehlikê be dûrî texeriyê be bijiyan mixabin ev pêk nehat. Ofîsa rizgarkirina êzidiyan ya Herêma Kurdistana Iraqê diyar dike ku êzidî di dîrokê da rastî 73 komkujiyan hatine ku ya herî dawî di sê tebaxa 2014 da ji aliyê Daişê ve hatiye çêkirin. Di salvegera dehan ya qirkirina Şengalê da êzidî hem hewl didin ku birînên xwe derman bikin him jî têkoşîna parastina ola xwe didin û hêvî dikin ku êdî malwêraniyên dîrokê dubare nebin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, İstanbul.